Belê temaşevanên hêja girêdayî van kiryarên şewitandina ofîsên ENKS her wiha ên partiyên endamên ENKS Ednan Bozan endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriyê ji Kobanê li gel min e. Dembaş kekê Ednan Kek Ednan niha ev kiryarên ku têne kirin ji derveyî ku zerarê bidine hewlên yekrêziyê li li Rojavayê Kurdistanê her wiha hewlên ku Kurd nêzîkî hevdû bibin rewşa Rojavayê Kurdistanê ji xeynî ku zerarê bidinê de çi sûd dikin ji bo çi kî van êrîşan dike ofîsên we? Êvar baş ji bo te û temaşevanê Kurdistan 24. Mixabin di demekê de ku xelkê me, cemawerê me, xelkê Kurdistana Sûrî li ber akranên Kurdî rûdinin ku li hêviya mizgîniyakê bin ka Kurd, partiyên Kurdî, çi aliyên Kurdî karin bigihên hev û rêkeftinekê bi hev re ava bikin. Lê mixabin ew kesên hane ku zirarê dibînin ji ew diyaloga kurdî û naxwazin ev diyalog herê sêre, ew texrîbê dikin û karên xerab û karên wek bi vî rengî şewatên ofîsan va îro roja sisiyan e dest pê kiriye çi berî du rojan li Dirbêsî û Amûdê û Hesekê û va îro li Kobanî a ofîsan e. Em dibînin ew kesana yanî îstihdafa ew hîwara hane ku tê meşandin û naxwazin ew rêkeftin herê sêre ewana îstihdafa vê hîwarê dikin û em vî karê hanê warî xerab şermezar dikin û em dibînin karekî gelî xerab e. Gerek kesên hane ku xwe dibînin berpirs û û paristina vê mentiqê dibêjin va em paristina vê mentiqê dikin. Ew berpirsiyariya a wan e ku ew kesanan bidin naskirin, ew kesanan. Kekê Ednan ev kesên ku êrîşî ofîsên we dikin. Bêje ku li hemî bajar, bajarokên Rojavayê Kurdistanê ev êrîş pêk hatine niha. Gumana we li ser kê ye? Kî ne ê ku li pişt van kiryaran e? Û sekna hêzên emniyê rêveberiya xweser çawa ye? Mamoste kî ew kesanan ew wek şexsên tên ofîsan dişewitînin bi vî rengî ew enasirana kî dibin peyadê di berva karên wan de berpirs e. Ew ew eskerên wan in wan dişînin mekteban bişewitînin ew ka bira bibêjin ino va em nikarin parastina vê mentiqê bikin ew kesana ji Kurda hatin ku va bajarên Kurdî ji ji Cezîrê de va heta Kobaniyê yek û yek her bajar bajar mekteba dişewitînin. Ve ewana di ber de berpirsyar in û ewana bi naskirin ka evana kî ne. Her wiha kekê Ednan dixwazim bi rastî vê yekê bipirsim niha diyaloga Kurdî-Kurdî bi destpêşxeriya fermandarê HSD Mazlûm Kobanê jî pêk hat. Bi garantoriya Amerîka. Gava ku ev kiryar têne kirin, ev yek nayê wateyê êrîşkirina destpêşxeriya Mezlûm Kobanê bi xwe jî. Êrîşkirina van hewldanên diyaloga Kurdî-Kurdî jî nayê wê wateyê. Raya giştî çawa dinirxîne kekê Ednan? Her wiha ew vekirinên ofîsê me tedî berî demekê Wek gavên bawerî di mavînê her di aliyê de ê me ji alî me de me wek encûman ofîsên xwe vekirin. Lê tê xwestin ji alî din bi rastî xwedî pêşxerî wek Mezlûm te anî ziman ino ka di ber xwedî li wê bir pêşxerî û derkeve û va kesana bisekinînê. Ema nisbet ji alî ê Amerîkanan e tedî Amerîkanan ewana rîata vê hîwarê dikin. Têkilî di navbera me û Amerîkana de çêbû, tewasulek çêbû, me Amerîkan kirin sûretê ev karên hane dibin û nerazalixiya xwe jî bêj kirin. Kek Adnan her wiha li di raya giştî ya Kurd de dilgiraniyek peyda bûye girêdayî van êrîşên ku li hemberî ofîsên ENKS û her wiha partiyên girêdayî ENKS têne kirin. Ev yek wekî dijberiyek hemberê yekîtiya yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê tê nirxandin. Gelo li ser xelk helwesta we çawa ye? Xelkê me yên li Rojavayê Kurdistanê ev kiryarên ku li dijî we têne kirin. Her wiha xelkê Rojavayê Kurdistanê tevayî û îro em li ofîsa encûmanê bûn jî çi em li a partiya me bûn bi dehan xelkê serdana me kir û va tiştên hane karên ku dibin şermezar dikin û va karana bi rastî tesîra xwe wan Bi rengekî mubaşer wê tesîra xwe diyaloga kurdî-kurdî hebe. Bilî ku ewaya ino ziyanên madî gîhandin ba ofîsên ENKSê û ên partî wê ve lê ew ew baweriya di navbera her di aliya de ew ya têk darê û hîwara kurdî bi rastî tesîrê lê dike. Xelk dibêje ka va xelkê bi rastî hîro bi dehan ji min Gotin ku ka va wan şîwarê bi hev re dikin û ka wan darin li hêviya rêkeftinekê ne û va mektebê we tê şewitandin û va ala kurdî li her derê tê şewitandin û yanî sumbilên kurdî tên pêkkirin yanî. Fe ev xelk rastî nerizayê ji vê halê û xelkî nerizalixê xwe bêlê dike yanî. Belê, spas bo te Ednan Bozan, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku ji Kobanê tu li gel me.